Aliyê çandî de, seqafî de, di aliyê îçtîmaî de, di aliyê siyasî de. Niha te got de ku ji bo rayedarê Kurd ê mesela berpirsyarê Kurd ew ne vî rengî ez ne berpirsyarê Kurd im bes ez dikarim nerîna xwe nerîna te de ez karim ez karim nerîna xwe ji te re bêjim. Gor nerîna me te yanî modeleke çareseriyê nîne ji vê na pêve. Ya herî rast ya herî eqlana gava dî ji me got li gora aqil çi dibêjê Meselen mero derdora xwe tehlîl bike, hêza xwe tehlîl bike, êlan berî xwe tehlîl bike, meselen mercê navnetewî tehlîl bike, ya herî rast ya herî baş ji bo çarekirina pirsgirêka Kurd ne ne Rojava tenê jî li Bakur jî li hemû parçeyê Kurdistanê ya herî rast ev naya ti ji xeyrî vê ti tirê nînin. Meselen besa yanî Kurda gelekî xwe rijand. Kurda gelekî şer û pevçûn kir. Gelê herêmê giştî jî ne Kurd tenê jî wextê şer çêdibe her du mil dixistin. Ji bo vêna em destpêkê em mubaderê cem xwe dikin, mubaderek însanî, riya herî eqlana, çareseriya herî baş ya entegrasyonê ye. Baş.